Ez Mesûd Ehmed im. Ez ji Amûdê me. Ev 21 salê me ez li Almanya jiyan dikim. Ez li vir mezin bûme. Em dijî va kiryarê qirêj ne ê îro li welatê me rû didin. Em van kiryarê qirêj ço komkujiyê di derheqê mafê miletê Kurd de hatin kirin, em wan komkujiya tînin ser ziman. Lê îro mixabin ev demokratiya eva qal dikin dibê li Ummel Demokratiyê biratiya gelan eva bi rejîma Be'es bi girêdayî dixwazin li vir li Almanya li Ewropa jî bitebiqînin. Li ser serê me Kurdê Sûrî bitebiqînin. Û ez dengê xwe digînim Herêma Kurdistanê. Ez dengê xwe digînim cenabê Serok Mesrûr Barzanî û tevgera siyasî Kurdî. Mamoste, em derdikevin ser va Facebooka, em nerîna xwe tînin ser ziman, endamên bi ser rêxistina PYD pkk ve girêdayî li vir gefal me didin bi kuştinê. Dibêjin dibê kuştina we 5 deqe ye. Ev mesele ne ji niha de ye. Berî du sê sala jî gef li min dan, li şexsê me bi xwe dan. Lê bi rastî bi rastî va îro zêdetir dibe. Ferq tune, hemî yek in, hemî yek in, hemî yek in, şaxê wê ne, şaxê pkk ne. Yanî bi rastî yek jê jêr dibêjin Xorşîdê Xerebebanî layê Melenov. Ew li vir li Almanya jiyan dike û min lê gilî kiriye. Ê di duwa jêr dibêjin Ednan Mirza êrîşî ser netewa Kurd dike, netewa pîroz. Yanî bi rastî em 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 şênabe em bêdeng bînin. Ê sisiya jêr dibêjin Luqman ew jî xortek e ji Amûdê ye. Ê çara jêr dibêjin ew jî ê bi ser pkk ve ye. Ew jî ê bi ser pkk ve ye jêr dibêjin Gabriel Simko navê wî herekî Gabriel Simko ye. Ev kes in yek jê Ednan Mirza berdevkê wa wa ye. Ednan Mirza berdevkê wa ye. Ew Gabriel Simko di riya di riya Silêmaniyê re di riya avê re di riya qaçaxci qaçax qaçaxiya a pakêta dikin di rê xwe digîne Qendîlê jî xwe digîne Sûriyê jî di riya Silêmaniyê ji ber wilo ez dengê xwe digînim emnê Herêma Kurdistanê hişyar bin ser va kesayeta ev ev Gabriel Simko bi navî herekî navî asasî em nizanin li kîjan dewletê jî rûdinê lê me lê girî kiriye ev Gabriel Simko ev kesê han ev ev ser pkk ve ye. Yanî eşkere dibêje kuştina te 5 deqe ne.